Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 226. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, dersa me ji beriya vê de me behsa fezîleta taetê şêvê, mû şêv rabe bi taetê Xwedê mijûl bibe, bi xwendina Quranê, bi nimêjê, bi zikr û zikr û tesbîha mijûl bibe me behsa vê dikir. Em gihabî hedîsa 1160 û 1166 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahî qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhisselam hûrî got, Ye'qidu şeytanu ala qafetî re'sî ehedîkum îza huwe name thelâthe uqedîn. Wextê yek ji hewa razaya, şêv xwe dirîşke razaya, şeytan sê gira tavjê serê wî. Yanî sê gira pişta serê wî re sê gira girê dide. Benikê tavjê sê gira girê dide. Yadribu ala kulli uqdetin ser her girêkê hûrî dinivîse. Aleyke leylun tawîlun ferqud. Şêva te dirêj be û xweş razî. Şêva te dirêj be û razî. Fe în îsteyqaza, eke heke hişyar bibe, fezekerellaha, vica hişyar bibe û zikrê Xwedayê xwe bike, navê Xwedê bîne, zikir bike, zikrê Xwedê bike, yanî bismillah bike, eûzû bîje, yanî navê Xwedê bîne ser zimanê xwe, wextê hişyar biye, Selase, belê, înhellet fezekerellaha înhellet uqdetun. Girêke vedibe. Ew girêya şeytan avêtiye, girêke ji we vedibe. Fe în tewaddaa heke destmêj bigire, înhellet uqdetun. Girêyê dijî vedibe. Fe în salla heke rabe nimêj bike, înhellet uqeduhu kulluha. Girên wî hemî vedibin. Girê wî hemî ew girên şeytan avêtî serê wî hemî vedibine. Fe asbahe neşîtan teyîben nefsî welî û ser xwe welî yanî neşît yanî bi hereket û û û ser xwe lê dibe sibeh teyîben nefsî welî keyfa wî li cihê xwe û li ser xwe lê dibe sibeh. We îlla heke ranebe û destmêj negire û nimêj neke, yek ji wan neke, xebîthen nefsî, asbaha xebîthen nefsî keslan, ya welî tembel, welî gewşek, welî sistûk û welî bêhna wî teng û ser û dilê wî nexweş yê lê bî sibeh yê yê kir sibeh. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1167, Ve an Ebdillah ibnî Selamîn radiyallahu anhu, ji Ebdullahê kurê Selam hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be ku enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, ku Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûrî gotiye, Eyyuhennas efşu selame beynekum ve at'imut ta'ame ve sallu billeyli wennasu niyamun tedxulul cennete biselamin. Pêxemberê Xwedê gotiye çi aleyhi selam? Eyyuhennas, ey mirovna, ey gelek însanna, efşu selame, selamê li nav xwe de bilav bikin. Selamê nav xwe de her kes bila selamê bide hevû de. Selamê bilav bikin, ve et'imut ta'ame, xwarinê îkramê hevû de bikin. Xwarinê bidin hevû de, xwarinê bi xaseten nemase feqîr û fuqera de xwarinê bidin wan. Ve sallu billeyli wennasu niyamun, şêv rabin taet mijûl bin, însan xew de, însan razayî, hûn şêv rabin bi taetê Xwedê mijûl bibin, tedxulul cennete bi tedxulul cennete bi selamin, hûnî bi sax û silamet, welî bi dili dili xweş, bi silametî daxilî cenneta Rebbê xwe bibî. Rewahu Tirmizî, ev hedîsa he Tirmizî neqil kiriye, cih dayê, we qale hedîthun hesenun sehîh, gotiye ev hedîsek hesen e û sehîh e. Yanî gora senedeke xwe hesen e, qenc e, ne zeîf e, gora senedeke di sehîh e, saxlem e. Belê, hedîsa 1168ê. 1168ê, Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, qale, gotiye Ebû Hureyre, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûrî got, Efdalu's-siyami ba'de Ramadane şehrullahil Muharrem. Efdaltirê roja, yanî xêrtirê mukafata wê pirtirê roja piştî meha Remezanê roja Şehrul Muharrem e. Şehrullah, şehra Xwedê, Şehrul Muharrem, heyva Muharremê ye mu rojî bigire. Piştî meha Remezanê meha Muharremê ye yanî roja wê bêhtir fazîleta wê heyî. Ve efdalu selati ba'del farîdeti salatul leyl. Piştî ferza, piştî nimêjên ferz, nimêjên herî herî xêrtir nimêja şêvê ye. Ew nivên nimêjên şêvê de tên kirin, ew nimêj hemî nimêja xêrtir e piştî nimêja ferz, ji xeyrî nimêja ferz. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye cih daye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1169. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma, ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, enne Nebiyye qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam holî got, Salatul leylî methna methna, nimêjên şêvê di rik'et di rik'et in, nimêjên şêvê di rik'et di rik'et in, fe îzâ xifte subhe feewtir bi wahidetin, heke tu bêjî wela ez rabîm ve sibeh hat, Yanî li me bî sibeh yanî hingê rik'etê tenê witir bike, witir yanî rik'etêk tenê bi tekî bike yanî tu korî rik'etê tenê jî bi witir bikî. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Hedîsa 1170 ê. Ve anhu qale, dîsa ji Îbn Umer hate neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Kâne Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yusallî minel-leylî methna methna, Pêxemberê Xwedê şevê radibiya taet nimêj dikir di rik'et di rik'et, ve yûtîru bi rik'etin, witr jî rik'etek tenê dikir. Yanî rik'eta tenê witr serê xwe dikir bi tenê. Muttefequn aleyh, ev hedîsa muttefequn aleyh e, Buxarî û Muslîm her du neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Hedîsa 1171ê, 1171ê, Ve an Enes, ji Enesê kurê Malîk hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, radiyallahu anh, qale, Kâne Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve selleme yuftiru mineşşehrî, Hetta nazunnu en en la yasuma minhu. Pêxemberê Xwedê welî rojî mehkê de ji xeynî Remezanê mehkê de welî rojî nagirt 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 hetta nazunnu en la yasuma minhu. Me digoto me digoto êdî vê mehê de rojî nagire. Welî terk kir rojî nagirt nagirt heta me goto temam ev meha heye xilas be rojî nagire. Ve yasumu carna jî mehna jî welê rojî digirta hetta nazunnu en la yuftira minhu şey'en. Heta me zan dibira, me zan dibira ku, zan dibiya ku ti roja pê rojî nabûrîne li wê mehê de. Ve kane la teşa'u en terahu minel-leyli musalliyen illa ra'eytehu ve la naimen illa ra'eytehu. Ve kane la teşa'u en terahu. Pêxemberê Xwedê welî bî, yanî te biva, ti bibînî şêv taet dike, taet dikir. Te biva, ti bibînî şêv taet nake, taet nakir. Yanî Şêvna taet mijûl dibî gelê gelê piranî şêvna jî welî çênakir. Yanî her wextê ne wey hev bî pêxemberê Xwedê wey hev çênakir. Belê hedîsa ev hedîsa he Buxarî neqil kir rewahul Buxarî hedîsa he Buxarî neqil kiriye Xwedê jî razî be. Hedîsa 1172 Ve an Aîşete radiyallahu anha, ji dayika me Aîşe hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme kâne yusallî îhda eşerete rek'eten, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam li şêvê de 11 rek'et nimêj dikir. Te'nî fil-leyl yanî li şêvê de. Yescudu secdete min zalike qedre ma yeqre'u ehadukum xemsîne ayeten. Vêca secda xwe welî carna dirêj dikir, Wê 81 şeva 50 ayeta bixwîne. Hink 50 ayeta bixwîne welî secda xwe sec ço secde nimêja xwe ya şêvê de secda xwe welî dirêj dikir. Qeble en yerfe'e re'sehu. Welî heçokî 50 ayeta yek şeva bixwîne nîko serê xwe bilind dikir Pêxemberê Xwedê. Ew qo miqdar di mal secdê de. Ve yerke'u rek'eteyni qeble salatil fecrî. Di rik'et. Di rik'et ji berî ji beriya mîja fecrê, ji beriya mîja sibhê di rik'et sunet dikiran û thumma yattaci'u ala şiqihil eymenî piştî ser alê xwe rast re xwe dirêj dikir heta ye'tiyehul munadî lissalah heta muezzin munadî yekî bangê tê bangê tê ji bo nimêjê bê bangê bangê tê yanî welî ser xwe ser alê xwe rast re dirêj dikir ji piştî suneta mîja sibhê. Belê. Rewahul Buxarî. Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1173. Ve enha, dîsa ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, qalet, dibêje, Ma kane Rasûlullahî yezîdu fî Remedane wela fî geyrihî ala îhda eşrete rek'eten. Pêxemberê Xwedê ne li Remezanê de ne ji xeyrî Remezanê de ji 12 rek'eta zêdetir Sunnet nakirin. Ha, la zêdetir nakir fî Remezan ne li Remezanê de we la fî xeyrîhî ne li xeyrî Remezanê de ela îhda eşrete rek'eten ji 12 rek'eta zêdetir. Nexêr bibexşînin ya ji 11 rek'eta zêdetir ne ji 12 ji 11 rek'eta zêdetir. Yusalli erbe'en çar rek'et dikirin fela tes'el an husnihînne. Lê belê ji min napirsin ku çiqas spehî dikir. Ew qas spehî dikir. Çar rekat dikirin lê belê gel spehî dikir. An husnihînne we tûlîhînne ku çiqas spehî dikir, çiqas dirêj dikir. Thumma yusallî erbe'an piştî çar rekat dikirin. Fela tes'el an husnihînne we tûlîhînne dîsa pirsa pirsê ji min nekin ku çiqas spehî dikir û spehî dirêj dikir. Thumma yusalli thalathan piştî sê rik'et dikirin, ya Res fequltu min got ya Resûlallah en etenamu qeble en tutire min got ya Resûlê Xwedê qehî te witr nekirî selatul witr nimêja witrê te nekirî tu radizî feqale ya Aîşetu înne eyneyye tenamanî çavê min radizîn we la yenamu qelbî qelbê min ranazîn yanî çar rik'et çar rik'et dikir Pişkê bi xew vo ço, yanî we heçku li zahir da xew vo ço, got min got pişkê radyo di ser rik'et dikir, got min got qey ya Resûlê Xwedê te te witir nekirî te radizî, got got nexêr qel çevê min xew vo diçe lê belê qelbê min ranazî. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslîm herdko neqil kirine, cih danê li kitêba xwe da. Hedîsa 1174ê, 1174ê, Ve enha, dîsa ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, enne nebiyye, Pêxemberê Xwedê, kâne yenâmu ewwelel leylî, li pêşîka şêvê de radiza, yanî piştî nimêja eşayê yanî radiza, ve yeqûmu âxirehu, Kâne yenam ewwel ve yeqûmu âxirehu feyusallî, axirê dawiya şêvê de radibiya nimêj dikir, taetê Xwedayê xwe dikir, muttefeqûn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm herdikan neqil kirine. Hedîsa 1175ê. Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu, ji Îbnî Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, Salleytu me'en nebiyî leyleten, şêvekê min nik Pêxemberê Xwedê nimêj kir. Pêxemberê Xwedê mêj kir, nimêj kir, ez jî nêk wî bîm, min jî nimêj kir. Felem yezel qaîmen, welî ma ser pê xwe li qiyamê de sekinî, ser nimêjê de, heta hememtu bi emrin sû'in, heta vêca tiştek xirav dilê min re derbas bî, tiştek xirav hat aqlê me, ez bikim, tiştek xirav. Qîle ma hememte, ku çi bî ewa hatî aqlê te xirav tu bikî, çi bî? Qal, jê pirsîn, Qale, hememtu en eclise ve ede'ahu, min fikira, min fikiran, min duşunce kir, ez rûynim pêxember bila min nişbiya. Ew qo dirêj kir, min negot ez ser xwe bisekinime. Min got ez ê rûynim bila pêxemberê Xwedê dewam bike eleyhi selam. Ew qo yanî ew fikra nebaş hat aqilê me. Muttefeqûn eleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslîm her diko neqil kirine. Xwedê ji wan razî be. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersê kiyameya din bibînin xêr û xweşiyê de.